Çendîn sala hewlatiyên devera Amêdiyê gileya wê çendê dikir ku arîşeya sotina gilêşî bihê çareserkirin ji ber pîsbûna jîngehê û tendirustiya hewlatiyan. Lê di niha de kargeha vavartina gilêşî li komelgeha Qedişê dihê bicih înan ji bo çareserkirina vê arîşa çendîn salan. Ji ber hindê hewlatî jî bi danana vê kargehê bi giring dizanin. Çavê ewêdiyê vî gilêşî kêşeke mezin e li menteqê. Çendîn sala xelk nalîtin ji vê kêşê. Ez wisa dibînim çendîn xelk jî dê li ser vê kargehê şûl ketin û faydeke mezin ê tê de bû. Ne bes bo deverê belkî bo deverê dîrî me jî dê xelkek hê lê şûl ketin. Hema ez xwe yek şiwa me min bi xwe li vêre karek dîte ku ez li vêre şêm şûl kem bişitî dewama xwe û dê gilêşê deverê jî xir hête vêre û dê me kêş û gilêşî namînîtin û dê dever fekû dibên dê jîngeh jî paqij bîtin. Heta niha em çaverê bûyn û ev e çend salek e. Spas bi Xwedê ku ev rûke hikmet pê rabûy û ev e kargehek hate danan ya sotina gilêşî û heta niha elhemdulillah yanî şûleke baş yê tête kirin em ê dibînîn. Yanî arîşê di xelkî gelek bûn ser gilêş sotinê li menteqê xirekê. Hano kes spas bi Xwedê yanî tişteke baş yê tête kirin kes îs'aca xwe nabînîtin û. Rêveberiya Bajêrvaniya Qedişê diyar diket ku ev kargehe dê arîşa sotina gilêşî li deverê bi timamî çareser ket. Ev gilêşe dihête jêk cudakirin, plastîk, naylon, asin dihête jêk cudakirin. Ev ê dîtmênîtin dihête binaxkirin. Bawerim dê arîşa gilêşî li qeza Amêdê xir hête çareserkirin. Hej ji bajêrvaniya Şêlaze ta digihêye bajêrvaniya Kanê Masê ta digihêye bajêrvaniya Kura. Çend sal bû jîngeha devera Amêdiyê hatibû têkdan û çendî nexweşî bo hewlatiyan jê peyda bibûn. Lê dirûstkirina vêr kargehê ev arîşe berev çareseriyê çî? Dildar Arif Kursat News li Komalgeha Qedişê li qeza Amêdiyê.